Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ve salatu ve selamu ala hayri halqihi Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Hamd û pasan her ji wî Allahê re bin ku Rabbê alemê. Salat û selamê Xuda li ser pêxemberê me bin. Seyîd û serwer û rêzan û serokê me Muhammed bê aleyhî salatu we selam û li ser malbata wî yê hêja û heval û hogirên wî yê ku di riya Xuda de cîhad û xebat kirine û li ser çiqayê ku pey rêç û şopa wan bimeşin heta roja qiyametê. Nozdehê meha Seferê ji sala 1441 ê hicreta Pêxember aleyhî salatu we selam, Ku hejdehê meha Cotmehê ye ji sala 2019 a roja Înê piştî nimêja esrê li gundê Xelîla li camiyê. Em vê dersa ha dixwînin bi Mala Muslim re ji sûretê Tewbe ayet 14 heta ayeta 20 a. Ev sûretê Tewbe û beriya wê sûretê Enfal bêje hemû jî di derheqê cîhadê de ne, di derheqê muşrika de ye, di derheqê î'layê kelîmetillah yanî ku li hember kafira herb û cîhad û şer were kirin ji boî biserxistina Kelîma Xwedê yanî dîn û qanûna Xwe Teala bi ser bikeve. Dînê Xwedê bibe hakim. Şerîeta Xwedê, Îslam, Quran bibe hakim û kufir û fitne û fesadî û şirk û zilm li ser wê erdê nemêne. Rabbê Alemê dibêje Bismillahirrahmanirrahim Qatîlûhum Gelî bawermenda, gelî mislimana bi van muşrika re, bi van kafira re şer û herbê bikin. Cîhadê bare bikin. Şer bare bikin. Yu'ezzibhumullahu Wê Xwe Teala wa bidê ezabdan bi eydîkum bi destê we. Yanî bi van kafira re şer bikin. Wê Allah bi destê we wê we bidê ezabdan. Yanî li vê dinyayê bi destê we, bi şûrê we yê we nekuştin û we yuxzîhim wê Xwedê Teala wan rezîl bike, wan kêm bike, zelîl bike, yanî wê ji we re bibine esîr û hûn ê serdestî wan bibin. We yensurkum wê Xwedê Teala alîkariya we bike eleyhim li ser wan a. We yeşfî sudûre qewmîn mu'minîn wê Xwedê Teala qelbê yanî dilê wî qewmê bawermend jî wê rehet û şîfa bike hedanê bidê wan a. Bi sebeb wî tiştê ku li wa tê kirin ku qebîla Benû Xizaiyan a ew di wê Peymana Hudeybiyê de wate ku Pêxember aleyhissalatu vesselam bi muşrikê Mekkeyê re li Hudeybiyê peyamek girêdan, sulhek çêkirin. Di wê sulhê de hatibû gotin kî dibe ku heta deh sala misliman û muşrik bi hev re herbê nakin. Kî ji derve de were bi va herdu terefa re jî peyamê girê bidê, bi wan re jî dibê ku herb newne kirin. Êdî Benû Xizaiya hatin bi pêxember re peyam girê dan û Benû Bekiriya jî bi Qureyşiyê Mekkeyê re, bi kafirê Mekkeyê re, bi muşrikê Mekkeyê re peyam girê dan. Hinek vanê Benû Bekirî hatin Bi ser qebîla Xuzaiya de girtin û Qureyşiya jî ku arî wan kir hate hinek zilamê Xuzaiya kuştin. Ê piştî wê re ava li wê peyamê xweyî derneketin, ew şert û şirût xira kirin, Pêxember jî aleyhissalatu vesselam çû bi wan re herb kir. Êdî Xwe Teala got bi wan re herbê bikin, bi wan re şer bikin, wê Xwe Teala bi destê we wê wan kafira bidê ezabdan û wê wan rezî bike, wê ji we re bine esîr, wê alîkariya we li ser wan bike û qelbê wa bawermenda jî wê Xwe Teala rehet bike. Got Benû Xuzayîne, We yuzhib gayza qulûbîhim, wê Xwedê Teala wê qehra di qelbê wan de, wî kul û derdê qelbê wan jî wê jê bibe. We yetûbullahu ala men yeşa, û yê ku bixwazî jî wê Xwedê Teala tobê bike nesîbê wî, wê Xwedê Teala toba wî qebûl bike, yanî wê li Îslamê vegere. Wek Ebû Sufyan, tê piştî wê sulha Hudeybiyê re Ebû Sufyan, Xwedê Teala tewbe jê re qebûl kir, li Îslamê vegeraha û misliman bû. Wallahu Elîmun Hekîm, Xwedê Teala î Elîm, î Zana ye û Hekîmun, î Xwedî Hikmet e. De êdî ev ayet erê li ser muşrikê hingî ê û zemanê pêxember bû, erê li ser wan hat nazil bûya, lê belê ev ayet ne ku êdî hukmê wê betal bûya ji wî wextî tenê rê heta qiyametê ev ayet ji bawermenda re dibêje kî divê bi kafira re herbê bikin, bi kafira re şer bikin, bi kafira re cîhadê bikin. Belê. Yanî bila tişt bila xerîb newê dîtin. Yanî vanê xeyrê misliman weke va kafira, ateîsta, demokrata, laîqliqa, komunîzma, sosyalîzmîya wê bêjin yaw ma çima ma qey kafir jî weke me ne însan in, ma heqê jiyanê, heqê heyatê jî ji wan re nîna, ma çima yanî bi wan re herb tê kirin? Na. Rabbê Alemê piştî ku ferman kiriya, emir kiriye dibê ku bare herb were kirin. Çima? Piştî ku van însana ebdê Xuda ne û li ser erda Xwedê dixwin û vedixwin û nîmetê Xwedê jê îstîfade dikin û qanûnê Xwedê qebûl nakin û bi dînê Xwedê re şer dikin, herbê dikin, ma êdî çilo heqê jiyanê ji wan re were dayin? Em mînakekê bidin, weke niha di her dewletê dinyayê de, Her dewletekê ji xwe re hene qanûn û nîzam û anayasa û mehkeme nin û beyreq nin û tişt nin bi qîmet ji xwe re hesibandina. Watê ku miletê wana miletek di nav wê dewletê de yan ji derve ve ku were bela xwe li wê dewletê bidê bê ez vê dewletê nas nakim, ez ê bi vê dewletê re herbê bikim, ez qanûna vê dewletê nas nakim, ez meclisa vê dewletê nas nakim, Ez mehkemê vê dewletê nas nakim. Ez beyreqa vê dewletê nas nakim. Wadê ku wilo bêjê ev dewlet wê heqê jiyanê bidê va însana an na? Wê ew dewlet ji wan re bêjin terorîst, teror an na? Wê bibêjin. Wê bi wan re herbê bikin an na? Wê bikin. Ê çima dewlet vê tiştî li hember ê xwe dikin? Lê çima bila Rabbê alemê li hember kafira bila emrê cîhadê bila nedê? Tor Xwe Teala ewil muhletê didê wa didê wa teblîgatê dibê ji wan re bikin, piştî vê qat teblîgatê ku nehatine îmanê dibê êdî herin wan re herbê bikin. Helbet yê werê kirin. Em dev ji dewleta biqerin. Em werine mala her kesekî di mala xwe de yek ji derve be werê mala wî û di mala wî de mezinatiyê lê bike. Ne bi çavê mêhvantiyê li xwe mêzênê, bi çavê xweyiyê malê li xwe mêzênê. Yanî mêhvan e lê weke xwediyê malê Rabê û rûnê û hereketa bikê qîma xwediyê malê wê jê re werê? Na. Qîma xweyê malê jê re nayê. Yê wî bikê der. Wê wî ji mala xwe derxê. A çima tu di mala xwe de tu qebûl nakî ku yek werê ji derve de mezinatiyê li te û zarokê te û malê û milkê te bikê? Eynî wilo qîma Xwedê jî nayê ku li ser erda wî fitne û fesadî û fisq û ficûr û kufrî ku hebê qîma Xwedê jî nayê bêbare şer bikin. Em hesîbtum qey hûn zan dikin, qey hûn ji xwe re hesêb dikin en tutreku ku dev ji we werê berdan. Yanî gelî mislimana, gelî bawermenda, gelî mirova, gelî însana yanî hûn bê bila Ama dev ji me werê berdan. Yanî Xwedê Teala me çê kiriya, me xuluqandiya, ev qa nîmet li me kirine, em anîne dinyayê, dê ya me bi ser û dilê xwe bin, em bixwin û vexwin, çi bikin çi nekin, biya Xwedê bikin biya Xwedê nekin, ama bila me serberdayî bin. Wek kerîk pezê ku tu berdê çolê, bê şivan û bê gavan, bila bi ser û dilê xwe bê. Tiştekî wilo heye? Na. Yanî qey û zan dikin ku dev ji we werê berdan, Welemma ye'lemillahu ellezîne cahedû minkum û Xwedê Teala derneyêxê derva ka kî ji we cîhadê dike, kî ji we bi îxlas, bi samîmî ji dînê Xwedê re xebatê dike û cîhadê dike, Welem yettexizû min dûnillahî wela resûlihî welel mu'minîne welîceten û ji xeynî Xuda û ji xeynî Resûlê wî û ji xeynî bawermenda ji xwe re ti serok û dost û alîkarvan negirtibin. Yanî ka kî ji we di riya Xwedê de cîhadê dike, kî ji we cîhadê nake? Kî ji we Xuda û Resûl û bawermend tenê ji xwe re kirine dost û heval, yan ji xeynî Xwedê û Pêxember hineke dî ji xwe re dike dost û heval? Yanî heya xwe Teala vê der nexê derxwe yanî we sinav neke bi vê sinavê we îmtîhane neke yanî qey hûn bê bila dev ji me were berdan. Na wê xwe Teala emrê cîhadê bike daxile ka kî ji we xalis û muxlis duriya Xwedê de cîhadê dike an na ka kî ji we Xuda û pêxember û bawermenda tenê ji xwe re dike dost û heval û alîkarvan an na? Adaxena xwe Teala vê derxê. Yanî ka kî muxlis e kî ne muxlis e heya ku xwe Teala ji xwe xwe Teala pê zanê heta ku îdî li ber çavê we jî der neyê xê derve welo dev ji we nayê berdan. Yanî Ev sınav, ev îmtîhane wê bi çi çêbibe? A bi vî emrê cîhadê wê çêbibe. Wexta ku Xwe Teala emrê bi cîhadê neke, eva êdî wê ne wê fehmê, em ê nizanibin ka kî xalis û muxlis ji Xwedê re cîhadê dike, ka kî ji xeynî Allah û Resûl û bawermenda hineke dî ji xwe re kirine dost wan heval, wê ne wê fehmê. A di herbê de evan tişta wê derkevin holê. Wallahu xebîrun bîma te'melûn, bi tiştê ku hûn dikin ji xwe Xwedê pê zanê. Yanî ji xwe Xweda zanê ka kî ji we xalis di riya Xwedê de cîhadê dike an na, ka kî Xwedê Teala ji xwe zanê ka kî ji we Xweda û pêxember û bawermend ji xwe re kirine dost û heval yan ji xeynî Xweda û pêxember çûne hineke dî kirine dost û heval, ji xwe Xwedê Teala bi va tişta zanê. Êdî dixwaze ku li ber çavê we jî ji we re derxê holê. Weke niha. Ma elmek li mektebê dizanê ka kîjan zarokê di wî sinifî de kîjan zarok guh li dersa kiriya, kîjanî şûme, kîjanî nêşûme, kîjanî jê hatiye, kîjanî nê jê hatiya, kî wê sinava xwe derbas bike, kî wê di sinavê de mênê, kî puanekî zêde heq kiriya, kî puanekî kêm heq kiriya, ji xwe ma elm bi van zarokê xwe dizanê. Lê belê wextê ku bê sinav Rabê puana zêde bide yekî ya kêm bide yekî, ew ê şûm, ew ê got xebitê puaneke zêde bidê û ew ê sistopistoy got naxebitê û bezê puaneke zeîf bidimê da bê îmtîhana wextê ku bidê wana ev ê got nexebitiye û neşixuliya wê rabê wê bêje ma çima te ev puana kêm daye min. Êdî wî sinav dike deqene zanibê ku vaya tiştekî nizanê deqene îhtîrazê li wê puanê xwe zeîf go neke. Ma kane lilmuşrikîne en ya'muru mesacîdallahi. Yanî Ji muşrika re yanî ne ji exlaqê muşrika ya ku mizgeftê Xwedê ava bikin. Yanî muşrik ti carî mizgefte ava nakin. Yanî wezîfa mizgeftê bê çi ya? Şert û şurûtê mizgeftê, heq û hiqûqê mizgefta bê çi ya? Wana nadinê de. Yanî avakirin ne avakirina ku kevira dêne ser hev, tûla dêne ser hev camiyekê ava bikin. Welew camî çiqa zaf jî bê gava di wê camiyê de ayetê Xuda newine xwendin û nehêlê ku ayetê Xuda û Quran bi timametî werê xwendin weke ku ew camî xirabûya, ew camiyeke ku wezîfa xwe nebînê weke ku ew camî a xirabûya. Naxwe muşrik ti carî mizgeftê Xuda ava nakin. Yanî mana wê çi ya? Muşrik nahêlin ku di mala Xwedê de, di camiyê Xwedê de, di mizgeftê Xwedê de, Ayetên Xuda bi timametî werine gotin û werine bîranîn û werine ser ziman nahêlin. Lewra li hesabê wan nayê. Ji berê me jî wilo bû û niha jî wilo ye û heta qiyametê jî wilo ye. Yanî niha de li dinyayê li welatê mislimanan hemû devera camî hene. Belê camî. Wiha hene, mizgeft avakirî hene, lê belê qîma wan muşrika, qîma wan dewleta nayê ku her ayeta Xwedê di wan camiya de were ser ziman û were bibîranîn. Mesela camî hatina binkontrolkirin. Bê izna wan dewleta tu nikarî di wê camiyê de her ayetê, her waazê, her nesîhetê, her ehkamê dîn, her qurala dîn tu nikarî bêjî. Mesela di camiyê de behsa limêjê, behsa rojiyê, behsa hecê, behsa zekatê, behsa qurbanê, behsa limêjê bi şevê, behsa paqijiyê, behsa hiqûqê cîrana, behsa heqê dê û bava, behsa van tişta tê kirin. Yanî musade ji va tişta re heye. Lê deka bila di camiya de were behskirin kî ayeta ku dibê hakimiyet ji Allah tenê re ye. Înil hukmu îlla lillahî, hakimiyet ne ji ti kesî re ye îlla ji Allah re ye, dibire behsa wê werê kirin. Ve la yuşrîku fî hukmîhî eheden, Xwe Teala di hukmê xwe de, di qanûnê xwe de kesî nake şirîk ji xwe re. Dibira werê gotin, Ela lehul xelqu wel emru, Hişyar bin, çêkirin jî ji Xuda tenê re ye û emirkirin jî yanî qanûnçêkirin jî yê Xuda tenê ye. Heqê kesî nîne ku bi Xuda re qanûn û nîzama çêkê, li hember qanûn û nîzamê Xwedê qanûneke din çêkê, qîma Xwedê Teala nayê. De bila van ayeta li her camiyê bila bi serbestî werne gotin, nikan werne gotin. Nayê gotin. Wexta ku were gotin ji teref wê dewleta wê derê ve ê bê welat di elehiyê dewletê de, di elehiyê qanûnê me de tiştexilî yê wî ceza bikin û yê wî ji wezîfê bavêjin. Erê. Ma kane lil muşrikîne en ya'muru mesacîdallahi Muşrik ti carî mizgeftê Xwedê ava nakin. Şahidîne ala enfusihimul kufrî Ew bi xwe li ser nefsa xwe şahidîya kufrê didin. Aha ulaika yanî ew bi xwe eşkere eşkere dibe heyrik em sosyalîst in. Dibe heyrik em demokratîk in. Em demokrasî ne, em layîqliq in. Mesela eşkere eşkere van dewletê ku bi layîqliqê emel dikin, dibê dîn û dewlet ji hev veqetandî. Yanî dibê dibê bila dîn eleqa xwe me neyênê. Lê belê ewan dewletê layîqliqê eleqa xwe ji dîn tênin. Yanî wexta ku dîn ne li hesabê wa biştexilê, alimê îslamê, alimê dîn ne li hesabê wa biştexilin, Devê wa digirin. Musadê ji wan re nakin. Lê ew bi xwe eleqa xwe ji din tênin bê ha filan tiştî di camiyê de bêje filan tiştî nebêje. Di cemaeta de, li devera, di sohbeta de, di waaz û nesîheta de filan tiştî tê bêje filan tiştî tu nabêjê. Bê dîn û dewlet ji hev ve qetandiye. Bila dîn yanî xwediyê dîn ku Allah a bila eleqa xwe ji Îş û karê dewletê bila neyênê. Yanî dewlet, yanî zilamê dewletê çi serbest bikin, çi yasax bikin, çi qanûnê derxin, çi nîzamê çêkin divê esil ew e. Bila dîn eleqa xwe me neyênê. Yanî bila îslam, yanî şerîeta Xuda bila eleqa xwe me neyênê. Evanê komunîzm, evanê sosyalîzm, evanê ateîst. Ez ê çi dikin? Eşkere eşkere bi heyr û dem demokrat in. Dê em sosyalîst in, em komunîst in. Mesela eşkere eşkere şahidebûnê li ser nefsa xwe din bi kufrê yanî dem îslamê qebûl nakin dem ê bi demokrasiyê emel kin. Divê her bijî yaşasın komunîzm, sosyalîzm, demokrasî, layîqliq. Divê demokrasiyê qezenç kin. Ya demokrasî çi ya? Kufr a, şirk a. Lewra di qural û dînê demokrasiyê de divê hakimiyet ji millet re ye. Yanî millet çi qerarê bide esil millet a. Ê dînê Xwedê Teala dibêje çi? Dibê înil hukmu îlla lillahî, hakimiyet ne ji kesî re ye îlla ji Allah re ye. Ya va bûne ziddê hev. Demokrasî û îslam ziddê hev in, hevdu qebûl nakin. Ya demokrasî ya îslam. Her du bi hev re çênabin. Ya layîqliq ya îslam. Ya komunîzm ya îslam. Ya sosyalîzm yan îslam. Her du bi hev re çênabin. Haulaike avanê wilo habitat a'maluhum avan muşrika, avan demokrata, avan komunîzma, avan sosyalîzma yanî bi kinîtî ku em bibêjin avanê ku li hember qanûnê Xuda ew ji xwe re qanûn û nîzam û yasaya derdixin ha avanê wilo emelê wan e hemû dişewitê betal dibe lewra şertê wê ku îman anîna bi Rebbil Alemîn ji bo ku ew şert ne li ciha we fin narî hum xalîdûn û ana avan muşrika ebedul ebed heta bi hetayê ew ê di agir de bimênin. Weke niha jê telefonekê telefonekê ez ê bidime te lê ev telefon a nahêlim got pê biştexilê. Wilo min eyara de çê kiriya got tu nikaribê li yekî bigerî. Min wilo min çê kiriya got tu nikaribê pê bikevê înternetê de. Erê min telefon nava pê te de ya lê ev telefon wezîfa xwe nabînî piştî wezîfa xwe nedît weke got Weke ku min telefon nedabê te. Ez ê telefonê bidime te lê ez şîfra wê ji te re nabêjim. A di şîfreyê de ye. Ê weke ku min telefon nedaye te. Îdî ha niha li her gundî, li her tarekê, di her gundekî de şeş heft heb camî hene. Li bajara bi sedan camî hene. Li her dewletê. Bi sedhezara camî hene lê belê ew camî ji limêjê pê ve tu wezîfa dî nabînî. Limêj tê de tê kirin û hinek ayet û hedîsê ku ewan dewleta musadê ji wan mala re didin, divê hûn ê van ayeta, va hedîsa hûn ê bêjin ji xênî van ayet û hedîsê ku em musadee bikin hûn va ayet û hedîsê dî nabêjin. Ya vana xwe wa camiya wezîfa xwe nedît. Êna xwe kî mizgefta ava dikin? Me got muşrik, Rabbê alemê vê muşrik ti carî nahênin ku camî ava bibin yanî wezîfa xwe bibînin. Êna xwe kî mizgefta ava dike? Dibê innema ya'muru mesacid Allahi ancak mizgeftê Xwedê ava dikin. Yanî dihêlin ku camî wezîfa xwe bibînê, Men amene billahî, ê ku îman û bawerî bi Allah anîbê, wel yewmil axirî û îman bi roja qiyametê anîbê, we eqames selate û nimêja xwe bi heqî anîbê cih, we ate zekate û zekata xwe dabê, we lem yexşe îllallah û ji Allah pê ve ji kesî dî netirsê. Ha vanê wilo camî ava dikin. Mezê ji Allah pê ve ji kesî dî netirsê. Êdî însanê niha îmana wa bi Xuda nîna. Belê hebûna Xudê qebûl dikin lê îmana wa bi qanûnê Xuda nîna. Yanî dibêjin şerîeta Xuda bi kêrî vî zemanê me nayê. Dibêj îslamê em li paş hiştin. Divê şerîet, qanûna Quranê divê ya 1400 sal berê ya. Eva dîsa îmana wek îmana bi Xudê nîna. Şertê îmanê divê ku ne ku hebûna Xwedê tenê were qebûlkirin. Lewra muşrikê Mekkeyê jî hebûna Xweda qebûl dikirin lê îlahtiya wî qebûl nedikirin. Qanûn û nîzamê wî qebûl nedikirin. Naxwe muşrikê Mekkeyê jî digotin wela Allahek heye wî erd û ezman çêkiriya, ew baranê ji me re dibarênê, ew dikevê dikê şev, ew dikê biro, ew rizqê me didê, ew me dixuliqênê. Hebûna Xwedê bi vî hawayî bawer dikirin lê qanûn û nîzamê wî qebûl nedikirin. Limêj nakin, zekatê nadin û ji Allah pê ve ji her tiştê dî yanî ji Allah natirsin, tirsa wan ji tiştê din e. Weke niha heke misliman yek got bêya misliman in Diçin ji NATO'yê, ji Ewropa, ji kafira, ji dewletê kafira ditirsin, hesabê wana dikin. Divê ku em weke wan nekin wê yên bi me re herbê bikin. Sîlaha nafiroşine me, nizanim wê çawa bikin, wê ekonomiya me pûç bikin. Em nizane tirsa wana ji ba ya. A feasa, hêvî heye ulaîke vanê wilo en yekûnû minel muhtedîn, avanê ku mizgeftê Xwedê ava dikin yanî ku îmana wan bi Xweda û roja qiyametê heye û nimêja xwe dikin û zekata xwe didin û ji Allah pê ve ji kesî dî netirsin, a avanê wilo a di hîdayetê de ne, minel muhtedîn, a ji wanê ku li ser riya rast in. Erê. Deyîdî van muşrikê Mekkeyê jî erê muşrik bûn, erê şerîeta Xuda qebûl nedikirin, erê îman bi pêxember netanî, erê xwe ji qanûnê Îslamê re teslîm nedikirin, lê belê ew haciyê ku ji derve ve ji welatê Ereba hatibane Mekkeyê av didane wan û paqijiya Kabê dikirin, xirabûbana dîwanê wê temîr dikirin. Hinek xizmet û alîkarî ji van hecaca re dikirin. Yanî beriya Îslamê jî hec ku hebû li gorî dînê muşrikan li ser urf û adetê cehaletê dihatin ji wa derdorê ereba dihatine Mekkeyê heca xwe dikirin. Êdî van miletê Mekkê, van muşrikê Mekkê av didane wa, xwarin didane wa û xizmeta Kabê dikirin, xizmeta Beyta Xwedê dikirin. Êdî van muşrika Forsa xwe, qurretiya xwe bi vê xizmetê dikirin. Îdî Rabbê Alemê ev ayet nazil kir. Got, Ece'eltum sîqayetel haccî we îmaretel mescidil heramî, Ma qey win avdaniya haciya û avakirin û xizmet û paqijkirina Mescidil Heramê, got win xizmetê ji ehlê wê re dikin, ma qey win vê tiştî jî win dikin kemen amene billahî wel yewmil axirî. Ma qey hûn vê jî dikina weke ê ku îman bi Xuda û roja qiyametê anîbê, we cahede fî sebîlîhî, fî sebîlîllahî, û di riya Xwedê de cîhad û xebat kirbê, qey hûn vê avdaniya xwe ya haciya ku hûn avê dine haciya, qey hûn vê jî dikine dereca. Yekî weke ku îman bi Xwedê anîbê û bawerî bi Xweda û pê roja qiyametê anîbê û di riya Xwedê de cîhad kiribê. Na! Vê nekine weke wê. Yanî ev avdana wê ya haciya û cîhada di riya Xwedê de nabine yek. Ev avdana wê ya haciya û îmananîna bi Xweda û roja qiyametê nabine yek. La yestewûne indallahi Ev li cem Xwedê nabine weke hevdu. Yanî qedr û qîmetê wa û xêra wa ne weke hev a, qenciya wa ne weke hev a. Wallahu la yehdil qewme zalimîn. Xwedê Teala qewmê zalim hîdayet nake. Yanî weke ku bê gelê muşrika win zalim in. Erê win avê didine haciya, mêvanê wê bo ji derve ve têne Kabê. Erê win avê didine wa, erê win xwarinê didine wa lê dîsa win zalim in. Lewra şirka mezin çi ye, zulma mezin çi ye? Şirk e. Inne zulm, inne şirke le zulmun azîmun. Muheqeq şirk zulma herî mezin a. Zulma mezin hûn dikin gelî kafira. Hûn qanûnê Xwedê qebûl nakin, hûn ji xwe re qanûna çêdikin. Şerîeta Xwedê hûn qebûl nakin, hûn ji xwe re şerîetekê çêdikin. Îlahtiya Rabbul Alemîn hûn qebûl nakin, hûn xwe dikine îlah. Hûn însan ne weke xwe dikine îlahê xwe û dikine Rabbê xwe. Eva zulma mezin we ev kir. Naxwe ev niha kafirê niha jî mesela yê bêwala kafir e qenc in. Muslimanê me yê got ya musliman in pesnê kafira didin. Bêwala kafir e qenc in. Kafir ev alîkarî kir, ev xizmeta henê kir, ev alîkariya henê ji van însanan re kir. Êdî vê qenciya va kafira weka avdaniyekê weka wa muşrikê Mekkê ku av didane haciya ev ê nake, nabe weke wê însanê ku îmana wî bi Xuda û roja qiyametê hebe û di riya Xwedê de cîhad kiribe. Ev nabine weke hev. Yanî. Ê naxwe ne weke hev in, naxwe çilo ne? Ev ê ku xizmetê bike, bidê avê bidê haciya, xwarinê bidê haciya û yê ku îman anîbê û hîcret kiribê û cîhad kiribê gelo kîjan meztir e li ba Xwedê? Divê ellezîne amenû wanê ku îman û bawerî anîne we hacerû û di riya Xweda de hîcret û koçberî kiribin û we cahedû fî sebîlillahî û di riya Xweda de cîhad û xebat û berxwedan kiribin. Bi emwalihim we enfusihim, bi malê xwe û bi nefsa xwe, bi rihê xwe, bi canê xwe, bi xwîna xwe di riya Xweda de cîhad û xebat kiribin. Yanî cîhada we fî sebîlillah bê. Cîhada fî sebîlillah çi ya? Got bê wela ez ê di riya Xwedê de cîhadê bikim yanî deqen ez dînê Xwedê bikime hakim. Yanî qanûna Xwedê, şerîeta Xwedê ez bikime hakim. Ê niha kîjan dewletê dinyayê şer û pevçûn ku herba wana ji bo hakimiyeta dînê îslamê ya? Ya yekê jî ne ji bo hakimiyeta dînê îslamê ya. Çima? Mesela ev dewlet wê bi vê dewletê re şer bike. Ev dewleta ku bi vê dewletê re şer dike ne ji ber ku di vê dewletê de dînê Xwedê bike hakim. Çima mecbûr e? Ji xwe ev dewlet bi xwe Tê de îslam ne hakim a. Şerîeta Xwedê ne hakim a. Yan jî dî vê neqlê ev dewletê werê bi dewleta dî re herbê bike. Dîsa ne ji bo Xwedê ya. Lewra di vê dewletê de şerîet nîna. Qanûna îslamê nîna. Ev dewletê dinyayê hemû jî qanûnê beşerî yanî demokrasiyê yanî laîqliqê yanî komunîzm û sosyalîzmê yanî qanûnê beşerî ji xwe re qebûl dikin. Divê qanûnê me ev in. Û ji bo va qanûnê xwe diçin hineke dî re şer dikin. Şer.